Rejîma Esed bi piştevaniya milîsên Îranê û balafirên Rûsyê di proseya xwe ya leşkerî de bo kontrolkirina deverên jêr kontrola opozisyona Sûriyê de li Der'ayê berdewam e. Bi destpêkirina mezintirîn proseya koçberkirinê ji Der'ayê li başûrî rojavayê Sûriyê, Netewên Yekgirtî ragihand ku hejmara kesên ku ji şer reviyane gihiştiye zêdetir ji 330 hezar kesên sivîl. Ferhan Heq, cîgirê berdevkê bi navê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî ragihand ku nêzîkî 330 hezar kesên sivîl ji ber êrîşên bejayî û esmanî yên tund ji aliyê rejîma Sûriyê ve li ser Der'ayê li başûrî rojavayê Sûriyê reviyane û mezintirîn proseya koçberkirinê dest pê kiriye. Heq daxuyanî ku Ofîsa Netewên Yekgirtî ya Hemahengiya Karûbarên Mirovî, OCHA, ew bi berdewamiya êrîşên tund yên rejîma Esed yên bejayî û asîmanî li ser gelek deveran li Der'ayê agahdar kirine û amaje kir ku hejmarek welatiyên sivîl bûne qurbanî û birîndar bûne bê ku hejmar were destnîşankirin û got jî ku ev mezintirîn proseya koçberkirinê ye ji destpêka êrîş û şerê li ser Der'ayê. Ferhan Heq serbar kir ku bi kêmayî 12 zarok û du jin û pîremêrek ji ber nexweşî û têbûnê û pêvedana tûpişkan li nêzîkî sinorê Urdunê jiyana xwe ji dest dana. Ji aliyekî din ve, Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku li derdora devera El Mehca ya bakurî Der'ayê jî ku di bin kontrola rejîma Esed de ye, teqîneke tund devera baregehên leşkerî yên rejîmê hejand. Lê tu zanyariyên zelal li ser ziyanên mirovî tune ne. Herwiha eger ew teqîn ji armanckirina hêzên opozisyonê ye ango ji ber kêşeyeke teknîkiya normal e. Her di vê derbarê de, malpera Şam li ser zarê Odeya Proseyên Navendî li başûrê Sûriyê ragihand ku hêzên opozisyonê rê li ber pêşveçûna çakdarên rejîmê û milîsên Şîî yên ku piştevaniya wan dikin lê bereyên Til es-Semin û Tablîn li gundewarê bajarê Tefes girtin û xefk ji wan re vedan û tê de zêdetir ji 45 çekdarên rejîmê û milîsên Îranê kuştin. Herwiha Odeya Proseyên Navendî li başûrê Sûriyê ragihand ku wan zirîpoşeke şêlke û yeke din ji coreya BMB û du otombêlên Zîl û Hilux û tankek têk birine. Her derbarê Der'ayê cêderine Sûriyên xwecihî eşkere kirin ku hejmarek serkirdeyên Artêşa Azad û hin berpirsên Rûsî li bajarê Busra el-Şam li rojhilatî Der'ayê civînek derbarê Der'ayê bi dawî anîn. Di wê civînê de gihiştine hin xalên hevbeş lê tanha tu rêkeftin îmze nekirine. Elî Omer Ark.